Bînerên Kurdistan 24 silav li habin di hevpeyvîneka taybet da mêvanekî min ê qedir giran heye li ser gelek pirsan dê pirsiyara ji cenabê we keyn. Bersiva wan helbet ji bo me û bo heweyên hêja jî helbet zor zor giring e. Hêjayê Huşiyar Zêbarî endamê Desta Kargiriya Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê. Zor bi xêr bey. Spas bo wê derfetê. Mala te hezar car ava. Carê zêdetir yek milyon denga li Partiya Demokrata Kurdistanê cenabê hewe jî pîroz bîtin. Li ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê hînbûne yekemîn ev e dihête çi menayê? Paşî ku derencamên hilbijartinan hatine ragihandin cenabê hewe di twîtekê de gotî nexşe hatiye guhertin û aloziyê li pêş pêkînana hikûmetê ya asan nabîtin eger hat û zext nebin. Boçî cenabê we ew axiftinek kir? Ewelen serkeftina partî pîroz bît cenabê serok û hemû serkirdayetiya partî hîmet kir bi heqîqet hemû layekê û îsbat kir ku ev parte xwe dijînî te yanî pîr nebîye mandî nebîye û serkeftineka mezin bî bi heqîqet nav Iraqê û li derve dengekî mezin veda. Bijin hindê ku li yek melyonê me derbas kir, me deng înan gelek erda berî niha me neînabî. Me vê carê li Mîsil bireve. Bûne yekemîn. Me me li Diyala bir. Me li Kerkûkê bir. Me li Wasit bir. Zane? Ya dî lista partî, Partî Demokratî Kurdistan, Her tenha kurd kurd nebîn tê de. Erebî jî tê de bîn, xelkê dî jî tê de bîn. Bijil hende serkeftineka li hemiya master. Partî îsbat kir xwe parêzerê heme keme netewî û ayîne jî. Yanî ew listit yan ew kandîdê partî pişt lê girtî yê kota. Teqrîben her ya Mesîhiya, her ya bira Kurdê Feylî, her ya Êzidiya heme partî bin. Eve kesê dî pê çênebiye. Sertaserê Iraqê. Li ber hindê partî yê li mewqeekê zûrê bi hêz ku danûstandina bike diger layînê diyê Iraqê. Û dûnê şehadek bî bo partî, bo serkirdayetiya partî, ev heme xelkê li Bexda hatey bo beşdariyê li konferansa dîdara MIPS ya Camea Emrîkî li Duhokê, ev bi xwe şehadek bî ku partî hêzeke bi heqîqet merceiyeteke bo heme xelkê Kurdistanê. Îca ev heme cê dilxweşiyê ne, ê ku dunî ne. Bele. Baş e, cenabê hewa dibêjîtin nexşa siyasî hate guhartin, belam pêkînana hikûmetê asan nabît. Bo me we got, me beşdariya kire li heme hilbijartinê di Iraqê. Her li 2005 heta nûke. Çi hilbijartinê niştîmanî sertaserî yê herêmî yan yê parêzgah. Vê carê netîceyê hilbijartinê hîç hêzê mezin nehatine pêş. Wekî berî nûke Tîlaf Dewletil Qanûn, Tehaluf Wetenî, Wîfaq Wetenî, Berey Kurdistanî heca yanî kursiyê zûr xirvet kirin, hêzê mezin hebî daşên danûstandina ken bû pêkînana hikûmetê. Vê carê ev hêzê serkefte heme nawendî ne, mezin nîne. Yani Partî mezinê wa ye? Ne ne, mestrîn hêz teqrîben ya Sûdaniye 46 kursî tîne. 329. Bi hev peyman. Tu zanî? Xelkî dî 30 tînay, 27 tînay, 28 tînay, 16 tînay, çar in, pênc in, şeş in. Yani hêzê biçûk in. Heta va hemiya Xirve dike, kom ke ya ve tiştekî lê derbîne dî wextê be. Bes nefsê wextîş bizaveka diye heyne ev e furset e. Ev e furseteke tî bo zû zû muhawile bikeyn hikûmeta ya federalî pêk bînîn. Çunke hindek siyaqatê yasayî û destûriyê heye. Yani heger heme tiştek wekî xwe bi rê ve biçî. Niha netîcet nîhaiyet helbijartinê hatine aşkira kirin. Va çend roja di ta'an dest pê hête kirin. Piştî hingî dê qufil bû. Elhamdülillah heta vê gavê, heta vê gavê ew kursiyê me ew ê me bi dest ve îna selamet in. Û em çavdêriyê ji dikeyn li Bexdaş digel heme komisyonê digel heme layê dî ku destwerdan tê de nebînin. Wekû berî niha hîlen me kirin yan hindek kursiyê me birin neheqî vê carê em hişyartir in. Baş e? Ca tasawwura min di piçek zehmet bît pêkînan bes du siyaqatê yasayî û yê destûrî hikûmeta Iraqê mefrûz e heyva sê heyva adarê têne perît. Aya digeyne bi wextey yan ne? Ya dîş me li herêmê me cuhdekî zor zor serf kir, muhawileka zor me kir dûv tewcîhatê cenabê serokê û qiyadê ku em bizaveka cidî bikin belkî hikûmeta herêmê pêk bînîn berî hilbijartinê di Iraq. Ber hindê teqrîben ev biye salek me danûstandinên zor yê kûr û qûl kirin gel hemû layekê û xaseten gel biraderê Têketî Nîştîmanî cê esefê em negihiştîne netîcey. Dua keftin bes hiç mana wê ew niye hikûmeta herêmê pêk nehê. Baş e em dihêne ser vê xalê hêjayê huşyar. Îtar Tensîqî mezintirîn fraksiyona Parlemanê Iraqê ragihandiye. Hezkem bizanim Partiya Demokrata Kurdistanê Digel kîş layanî ku nabîte ve yan jî hin mutehefiz in digel kîş layanê Iraqî ku mumkin e lê nêzîk nebin, siba rojê de hevpeymaniyê pêk neyînin yan jî pêk ve beşdarî yek hikûmetê nebin. Dûnê cenabê serok axivnêt xwe gotê me hêlêt sor se kesê nîne. Baş e ew xwe siyaseta partî ye. Rast e îhtîmala me rexbet hebît me Ewlewiyet hebin, digel kê digel kê ne. Bes vê prosê me hendek şarazaya hey. Îtarê tensîqî yê şîa rast e. Divê nîşan biden ke ew in kutla mastirê li ber hindê mafê wa ye serok wezîran destnîşan kin. Ev e bi heqîqet tişteke ziddî Sûdanî pitir. Çunke Ew we tesewirê diket ku ew ew pitirê dibiriye ve ew kursî pitirê te. Bes eva kombîna wê rojê bî ke îtar tensîqî xirve bî ku nexê. Em wekî kutla mezin ya hemî şîa em dê destnîşan. Baş e? Û bo vê hindê du lijneyê pêkînay. Êk lijnek bû danûstandinê digel Hêzêt Kurdistanî û digel hêzêt Sunneyêt Ereb danûstandina bikin bo pêkînana hikûmetê. Lijneka dî jî ya danayî bo wergirtina talebata kê divêt xwe terşîh biket bo serokwezîrê. Baş e? Ev bi xwe bi xwe gelek îşareta dide. Baş e? Çi ne ew îşaret? Îşaret ku em dê biryarê deyn ne ev ê biriye ve ev ê tesewirê dikin ku biriye ve ew dê ew dê destnîşan kirin. Têgihişte? Ev prosa danûstandinê ya dest pê kir. Emeliye. Partî jî dest pê kiriye. Çil Bexda dûnê teqrîben lêre dest pê kir. Her pêxemîniya MEPS li Dihokê dest pê kir. Dihokê dest pê kir û di dest pê ket va roja Li Selahedînê jî mesrîf di dest pê kir. Li Bexdaş Layanê Iraqî dihêne pîrman? Dihêne pîrman inşallah. Her wekû gelek cara li ber bihêzbûna partî, ber ew netîca partî înay bi tekîd di danûstandinê yê qûl hebin gel heme layena û Her wek me gotin me hêlê sor nîne, me divêt hikûmeteke bi hêz îhtîrama destûrê bigirît, îltîzamatê xwe cêbecê biket û cenabê serok bi xwe. Li axivnêt xwe dûnê teqrîben bernamê hikûmeta dahatî dane ke çi pêwîst e bo me tê de bî. Yanî em renge bi kûratî neçîne nav heme hikûmetekê de heger mafê me cê qebûlkirinê ne. Yê destûrî. Me tiştek nik xwe neyîne. Baş e. Hêjayê hişyar. Beşekî laenên siyasî yên Sunne ku cenabê hewe pêştir di twîtekê de amaje kiribû, ev e duwênê hatiye nav hikûmraniyê çi ji siyasetê zêde nizanin. Nûke çavê wan yê lê ku postê Serokkomarê Iraqê werbigirin. Wekî urfekî siyasî cenabê hewe dizanî postê Serokkomar bo Kurda ye. Belam duwênê di axaftinê di xwe de Serokwezîrên Iraqê Mihemed Şîa Sûdanî jî amaje kir ku hîç hokarekê bo gorankariya nabînin. Aya ev urfe dê berdewam bît yan mumkin e guhartin ser da bihên? Belê. Xo urfekî siyasî em ê li ser çûy û daxwazeka miletê me bî wekî Kurd ke beşdar bin Iraqeka nû, Iraqeka yekgirtî ya federalî Belê. lazim e mewqiek hebît çavdêr bît bi mafêt me. Ew mewqie Wextê xwe îtîfaq hate kirin ku serokkomar bî. Wezîfa serokkomarê Iraqê parastina destûrî ye. Baş e? Parastina destûrî ye, mafê destûrî. Tebî piştî rehmetî Îmam Celal e, bi heqîqet ev cêye nehatiye pirkirin wekû pêwîst. Yanî ku vê dîfaê Li Iraqê hemiyê biket bes mafê Kurdistanê biket. Rast e dibêjin yanî cihekê teşrîfatiye nexê. Sewit mînît ew wicê pir diket. Kakî li wêrê ye. Kakî li wêrê ye. Nexwe ew yêkeke zemanatê dime. Wekû Kurd ke beşdariyeka ya murîh me hebît. Baş e. Wekî Kurd yan jî wekî ya Partiya Demokrata Kurdistanê ev car e? Wekî Kurd. Ev ev posta bo hemû Kurd e. Baş e. Ne bo hizbekê ye. Li ber hindê ev urfe dê berdewam bî tesewura me. Wekî urf dê berdewam bî temam Tesewura min dê dê belam ev posta evê helê dê bo çavê Partiya Demokrata Kurdistanê lê ye? Ev mewzûek e tu zanê hatiye munaqişe kirin berî niha. Belê. Yanî heta danûstandinê me gel biraderet Yeketî Niştîmanî ev mewzû'ê hatiye behs kirin. Baş e. Bes hişta zû ye te te rastî bivêt çi biryar li ser hête danan. Baş e. Çimkî te ve naşêre. Baş e. Ku her sê serokatiyê di Iraqê. Serokê berlemanê, serokê hikûmetê, serok komar wekû pakêcekê ye. Zanetî pêk ve girêdayî ne. Divya tefahum ser va posta heme bête kirin baş e. Û li ser postê dîş evet heqê her kesekê ye, sunne ye, kurd e, şîe ye, îstihqaqê wa bêne riçawkirin. Ve me boçûneke rûne hey. Yani heta sloganê me vê hilbijartinê şeraket û tewafuq û tewazun bî. Ev heme mafê destûrî ne. Baş e bêjîn eger hat û ev hikûmeta ku dê pêk hêtin li Iraqê pabend nebû bi wê tewafuq, tewazun û şeraketê, Aya alternatîvê partî, helwîstê partî dê çi bîtin? Axir helwîstê partî îltîzamat e. Min gote te bi kûratî em naçîne di heme ewekê de. Belê. Gelek cara me ev daxwazê dixwe ne şert û şirûr daxwazê dixwe yê destûrî Bi nivîsîn gel wayê ew kire, yê tewqî'ş kire. Heta vê hikûmeta Sûdanî baş e, eva em tê de beşdar în, ewa ji ev tiştê îmza kirê. Belê. Eva wekî daxwazî? Ne, ne, wekû teleb, wekû daxwaziyê me, wekû mafê me yê destûrî. Baş e. Mûçe ye, yasayê neft û gaz e, madê 140 e, baş e. Mehkema destûrî ye, Encûmenê Federal e, ev tişte heme. Ya tewqî kire. Bes çend lê cêbecê kiriye? Çend? Çi cêbecê nekiriye? Yeste. Li ber hindê siyasetê tiştê qet'î niye. Lê muhawile kir. Baş e? Wextê xwe me gel hikûmetê berî nihaş hindek wereqê spî me îmza kir. Wereqê spî. Baş e û daxwazê xwe ew bikin. Hindek cara bes cêbecê nekir. Baş e. Ew quweteke zor pê divêt her ya nav xwe. Tabii eger em wekî Kurd, hêzên Kurdistanê yek bîn, dê bihêztir bîn. Wextê xoş me digote biraderê têketiyê bîr sureta meztir têne. Bijir hikûmeta herêmê van got çi divêt, me çi divêt, çi bîr bikeyne ve siba eger bêt û em vêg re daxilî hilbijartina bîn, me yek helwêst hebî, em dibîne meztirîn kutle li Iraqê. Baş e. Ew kombûna lûtkeyî ya li Pîrmam hatiye encamdan bi hizûra cenabê Serok Mesûd Barzanî cexet li ser vê yekbûn û yekgirtinê kir li Bexda. Aya em dê vê yekdengiya Kurda li Bexda bînîn bo vê helê? Me du sê lûtke kirin her yekek nebî. Baş e beşek bî vê prosê û cenabê we zemanet da ku Ev hikûmeta bêt îtîfaqa nû ew dê parêzît. Baş e. Baş e. Û li Bexdaş me yek helwêstê hebî ila axirê. Bes nebî. Nehate cêbecê. Dê bît? Em daîmen xwe bêhêvî nakin. Eger bîr berjewendiyê giştî bikeyne ve. Baş e. Di vê wezê Iraqê de Bêşik vê gavê me bêt û nevêt îtarê tensîqî yê şîî exlebiyet e. Eger bi exlebiyetê hukmi bikin bê şeraket û bê tewafuq xelkê dî çi dewr nabî. Bes wetof Iraq bi rê ve naçê. Berdewam nabî. Baş e? Me tecrûbê te ye ve serpêthatiyê mêjûyî ne. Belê. Meselen ev Iraq yan jî ev hikûmeta dahatî eger ser heman eqliyeta pêşî ji navçûna rejîma Be'es rê ve biçîtin, hindek layan yê teyên heta li Mêpsê beşdar bûn behsê konfederaliyê dikin weke baştirîn bijarde di egerê cêbecênekirina destûrê wê tewafuq tewazun û şeraketa hîn wekî partî jê behs dikin. Ev e gorankariyeka mezin e li ser fikra siyasî xelkê Iraqê tê. Heca Lamerkezî ji bo Kurda qebîl nedikir, hukmê zatî jî qebîl nedikir, federalî jî qebîl nedikir. Bes netîca xebat û zehmet û mandibîn û ya partî û hêzê dî û serkirdayetiya Kurdistanê ev tişte me ferz kir. Baş e. Îca mesela konfederaliyê jî yekeke optionê dibe. Bîr lê bikeyîne ve. Dûnê ew celsatê dûnê hatiye kirin zûr dûr û dirêjî hate behs kirin. Baş e. Li ber hindê we nebît em bê xeyarat bîn yan bê option bîn. Yek ji xeyaratê tewa konfederalî ye? Ne ne yekek li wa xeyarata heger yê hatiye behs kirin, yê hatiye munaqişe kirin. Bes şert niye bijî eger eve nebît îlla dê eve bît. Bes êkeke armancê te teqrîben. Nûnerê taybetê Trump hatiye Iraqê. Nehatiye nûke vê dîmayê ve nehatiye. Ew ew helbijard. Ke hatiye helbijardin meselen. Belê. Ah ke hatiye helbijardin. Hat biye Iraqê berî niha. Belê yani vê çi mana xwe heye? Cenabê hewa dibêjîtin perde li ser gelek mesela hate ladan. Eger em behsê balyozî bikeyn û behsê nûnerî bikeyn cudahiya wê çi ye? Bo Iraqa tazeya çavê Amerîka lê dê çi guhartin çi ye? Belê. Xwe destnîşankirina nûnerekî taybet mana wê ew e ku Serokkomarê Amerîka îhtîmameke taybetî dê wez'ê wî welatê de. Rast e sefaretê te, konsuliyetê te, bes ev e ekser dê gete we. Her bo malumatê te û key 24 pêwendiyê serkirdatiya me digel ev nûnerê taybetî baş in. Danûstandinê jê heye. Baş e? Nûke piştî bibe nwêner. Baş e. Berî niha ji hebî. Baş e? Wê hatiye Kurdistanê û meyleka baş jê heye gel Iraqê. Gel xelkê Iraqê. Ew ji Iraqê razî ye? Vê siyaseta Iraq peyraw dike? Şert niye. Tu zanî xwe ew her nwênerek bî siyaseta dewleta xwe dê cêbecê ke. Belê. Mesele şexsî niye, rexbet niye. Siyaseta Amerîka çi ye bi nisbet Iraqê ew dê muhawelek. Bes xwe etfeka heye digel xelkê menteqa me ye, xelkê nêzîka me ye, wez'etê digihe, dizanî, baş e rast e li Amerîkayê mezin bûyî falan û ew, bes tesîra xwe heye. Em beşerîn baş î. Belê. Hindek grûpê çekdarê heye li Iraqê mesela kursiyê tîne li parlemanê Iraqê. Çavê Amerîka jî li vê hindê mumkin e pê nexweş bît Amerîka li vê yekê. Aya Amerîka dê çi helwîstek hebîtin beramberî vê? Bizane em neşên batê Amerîka paxivîn dê çi ket çi nakin bes Amerîka netîcey netîcey welateke muesesatiye muesesata şol dike. Rast e serok şexis Tesîreka zor e. Bes siyasatê te, siyaseta wa ya ron û aşkira be nisbet Iraq. Ev wez'ê mîlîşyay, çekdar, dervey dewletê kar dikin qebûl nîye. Ku biçine mewqeekî berztir yanî desthelatê ew îş bar nake em qebûl bikin. Têgeste? Îca dê çi ket çi naket ez wekîlê Emerîka nîm ez nizanim dê çi ket. Bes Bes bi ewa ewa wesîlê hey. Belê. Amerîka gelek wesîlê hey. Baş e? Hindeka em bînîn, hindeka em nabînîn. Hêjayê Hoşyar Zêbarî ege eva pirsyara axîrê bîtin pêkînana kabîneya dihem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê girêdayî pêkînana kabîneya Iraqê? Nexêr, du tiştê cuda ne. Du prose cuda ne. Wexte û Zeman û prosa hilbijartinê berî salekê em çûyne hilbijartinê herêmê. Em gelek dua keftîn zor zor. Cê daxê ez te rastî divêt. Ez nav da bîm. Em tê de dikelî. Baş e. Û ew tiştê me pê kira îcabî pozitif me muhawele kir zû pêk bînî. Me ev Tişte dît ku ê têt. Bes her du prose pêkve girêdayî nîne. Girêdayî nîne. Nexêr. Zor spasiya hewayê hêja dikim bo ê zehmeta hewa digel me kêşayo her hebin. Belê hêjan hevpeyvîna Kurdistan 24 ya taybet digel hêjayê Hoşyar Zêbarî endamê Desteya Kargiriya Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Dumahî kat. Hîn her hebin û Kurdistan avedan bît.